Banga aşiti u civaka demokratik. PKK di sed salan bistan di sed sala heri tundu dîrokî de ava bû. Zemîna ku PKK tê de hat afirandin, zemîna du şerên cîhanê, zemîna du şerên cîhanê reya sosyalizmû dema şer li ser cîhanê de bû. Divê zemînê de înkarkirina rastiya Kurdan, qedexekirina azadiyan, bi taybetî jî qedexekirina azadiya ramanê li dar bû. Divê wa teorî, bername, stratejî û taktîkên bandora rastiya pergala reya sosyalîst da sed salê de ser ve ava bû û çêbûyê. Di sed salan 1990 de ji ber sedemê navxweyî hilweşina reya sosyalizmê şikestina înkara nasnamaya û welat û pêşgirtiyan azadiya ramanê bû sedem ku wateya xwe biguherînin û xwe yê dubare bike. Bervê yekî ew jî wekî yên din hatî dawiya jiyanê xwe pêwîst e bi fesehkirin wê heyî xwe feseh bikin. Têkiliyên Kurdan û Tirkan di dîroka zêdetirî 1000 salan de Tirkan û Kurdan ji bo hebûn û bidomînên jî li dijî hêzên hegemonîk li ser piyan bimînin her tim pêwîstî dîtinin ku bi dilbarî û nava tifaqayekê de bibînin. 200 salên dawiyên modernîteya kapitalîst şikandina wê tifaqeyê û xwe kiriye armanc. Hêzên bandor li wan bûye legal bingehê xwe yên çînî xizmeta wê yekî esas girtinê. Ew pêvajo şoreviyên yekrengî û komarê lestir bibe. Erka serekê ew ê ku ji têkiliyê dîrokiya îro şikestiyê bi rihê biratî û yekîtiya tevî em baweriyên jî pêşguh nekin û ji nû ve bi rêxistin bikin. Pêwestiya civaka demokratîk jenegere PKK di dîroka komarê de tevgera serhedandin û şîddetê herî dirêj û berfireh e. Li ber ku rêya siyaseta demokratîk girtî bû, PKK bihêz bû û bi destek stend. Netew dewletên cuda, federasyon, xweseriya îdarî û çareseriyên kulturîst ku encama pêwîst a netewa perfexistina tundîn nikarin ji sosyalîja civakê dîrokî re bibin bersîv. Rêzgirtina nasnameyan, azadiya ramana, rêxistinbûna demokratîk, avakirina civak û aborî û siyasî hemû pêkhatiyên tenê hebûn jî civak û qada siyasiya demokratîk mümkün e. Sed sala duyemîna komarê tenê dema ku bi demokrasiya were tacîdar kirin, dikare bibe xwedî yekîtî û berdemiyarek mayînde. Ji demokrasiya pêk û tu rêyek lêgerîna pergalan û bêkenîna wan tuneyê û nemimkün e. Li hevkirina demokratîk rêbeza bingehayîn e. Divê zimanê serdema aşitî û civaka demokratîk jî gorî vê rastiyê bi pêşxistin bibe. Banka ku berez Devlet Bahçeli kir, îradeya ku berez Serokkomar nîşan da û nêzîkatiya erîniyên partiyên dijî ew jî pêvajo ava kir, ez jî di vê pêvajoyê de banda
çekdanînê dikim û ez bir pirsariya dîrokê ya banga hilgirtinê serxwe dikim. Yani veya ez kanim hepkî vekim bunu soru ez vê tiştî distînim serxwe. Çawa ku civa ku partiyê Hemdem ku hebûna wê bi darê zorê nehatî bidawîkirin, hûn jî dilbarî kongreya xwe bicivînin û biryarê xwe bistînin. Divê hemû kom çekê xwe deynin û pekeke xwe fesih bikin. Ez silavê xwe ji hemû kesan re dişînim, bi baweriya jiyana hevpar dikim û guh bidin banga min. Berêz Abdullah Öcalan. Çok güzel.